Silav silav silav. Merhaba hevalên hêja, ez Jiyan Kara îro bi mijarekî gelek xweş ba, vîdeoyekî gelek xweş ba hatim li ser ekranê we. Hevalên hêja em anaka li Fatihê ne li Kadınlar Pazarı dibêjin sûka jina ya bi tirkî jî dibên Kadınlar Pazarı. Ev der nêzîkî eva 100 sal e 200 sal e gelê me yê Kurd ê ji Kurdistanê hatine viraka dikana vekirine û li vê derkî xizmet didin. Em ê here anaka bikevin navan li Kurdistanê çi heye yanî li welat çi hebe her tişt bi eynî tamê, bi eynî rengê, bi eynî navê Li vê derkê jî heye. Em ê anaka bikevin nav wan esnafa, em ê li wan bigerin, em ê wan re heypêvîn bikin û ez dixwazim pêşî ji we re qala pirtûkek bikim, Şêra Ko. Hevalno ev pirtûka eva saleke li benda vî pirtûkê me û ez gelek kelecan im. Do nivîskarê pirtûkê anî pirtûka xwe da min û îmza jî kire. Hevalên hêja nivîskarê vî pirtûkê Masar Kar e. Belê piştnavê me eynî ye. Apê min e. Ew jî wekî min xweşik û delal e. Yanî bi rastî ne ku ji bo apê min e dibêjim. Eva çend sal e ez rêz Masar Kara dişopînim û pirtûkê wî gelek xweş e. Bi taybet jî Kêra Ko roman e. Eva saleke li benda wî bûm. Kurd vî pirtûkê bixwîne ew ê xwe tê de bibîne, ew ê çavê wî tijî be, ew ê kelecan be, ew ê hêrs be, ew ê xemgîn be. Ez ê dest spoiler nadim, hûn bixwînin li ser mezinkirina zaroka û bi taybetî jî bi taybet bi taybet Ji bo jina, jinên Kurd çawa dijîn? Kîjan Kurd bixwîne ew ê xwe tê de bibîne û bi taybet ez ji bo hevalê jin dibêjim bixwînin. Teqrîben dê 420 pele bawer kim belê 420 pele. Nivîskarê me di dawiya pirtûkê de tiştek ha nivîsandiye, Kêra ku problema civata me ya herî mezin jî fehmkirin e. Kes kesî fehm nake, her kes di nav dîwarê xwe yê teng de dijî. Gelekî xweş gotiye. Digo hêja jî di sedsala 21an de jî li ba me Ji bo çareserkirina pirs û pirsgirêga tenê di rê heye. Em yan dikujin yan jî xwe din kuştin. Me di vî sedsalê de, vî sedsala dawî de rêyek dinê jî derxistiye, zêde kiriye. Ew jî em xwe bi xwe dikujin. Min teze dest pê kiriye, min do girte, min teze dest bi xwendinê kire. Li ser vî pirtûkê gelekî nivîs hatin nivîsandin. Bi taybet jî nivîskara bi xwe nivîsandiye. Bi taybetî ji bo jina, yanî ji bo kuştina jina jî ez wer Difikirim di vir de min wî derxiste. Ez niha gelek meraq dikim. Ez ew çawa min xwende ez ê dîsa ji we re jî bêjim hûn ê jî bixwînin. An jî ez ê hinek spoiler jî bidim we. Apo qusirê mêze neke ez ê bêjim. Hevalên hêja hûn dikarin vî pirtûkê li ser li Sembolê Medya Kitap Evî heye. Hûn dikarin ji wir bistînin an jî dikarin li ser înternetê online sîpariş bidin. Pirtûka Kurdî he. Li pirtûka Kurdî jî heye weke ne li Kurdistanê jî heye. Ez ê la bixwînim hila mizekim çawa ye. Spas dikim apo ji bo pirtûka te. Heval wan em ê anaka bikevin cîkê em dor da nan bixwin. Güneydoğu sofrası dibêjin jê re. Ez sê cara hatim nanê wan gelek xweş bû em ê herin wan jî nanê wan jî bixwin. Û em ê bikevin nav gel em ê ji gel bipirsin. Xêncî wî gelekî dikanê Kurda hene em bikevin wan wan dikana em ê ji wan jî bipirsin. Gelo çi dikin li vir çawa dijîn. Dayê em dest pê bikin. Hevalno ji derva bînekî wisa xweş dihate. Bi rastî em birçî bûn. Em anaka ketin cîkî li vêdekê navê viraka Güneydoğu sofrası ye. Kekî merheba. Merheba birayê ciyan jî bi xêr hatine. Nav xêr de bi spas navê te bi xêr? Navê min Sabahattin Usta. Bêne li Fatih Güneydoğu sofrası em 20 sal e vî restorantê işletmiş dikim. Yanî meslegê me ev e. Miletê xwe re însanan re em hîzmet dikin. Înşallah însanên ku me sêr dike, însanê ku hatiye mekanê me jî pir memnûn be. Yê nehatiye jî em derbasî benda wan e înşallah hûn ê were me ziyaret bikin yemegê me jî bixwin. Kerem ke em ê derbasê tendûrê bi ciyê buryan ça çêdibe, ça dertê, ça çêbiye. Baş e ez jî gelek merak dikim. Min di sê jê re xwe tema wî gelek xweş bû lê ma min qe nediye çawa tê çêkirin. Em dikarin bikevin mitbaxê? E kerem ke. Ev der tendûra ba. Eva tendûra me ye. Me anha biryan derxist sade binê wê de kemîklî anha qaynamiş dibe. Em ê je wî jî derxin. Ku zemanê me derxist em ê qapaxa wî bidine ser. Em ê paşê darê wî davijinê bona sibê ew dar hem tê de qurmûş dibin hem daha rehet vê dikevin. Bona wî biryana me em ê wisa çêdikin sibê zû. Çend saet hat bije? Eva yani baxlî hosta ye. Mesela dikarî saetekî jî bikijînî ama Ew goşt, ew saeta jî zemanê te xar yumuşaxa wê, lezzeta wê, ewka wê ew farklı ye. Ama ez du saet, du saet 40 deqa dihêlim. Çima ez dînlemîş dikim? Yani bona goştê daha yumuşak, daha lezzetli çıqa hêdî bipêje ew qa baş dertê. Tabii. Tendurê Tendurê em vê naxe. Em ê anha ku me biryana xwe kemîk derxist ya tencere wê me derxist em ê darê wî davêjinê bona sibê ew tê de hem qurmîş dibin hem jî daha rehet vê dikeve. Ez sibê ku te qapax zemanê bilind kir ew xwe xwe vê dikeve. Çimkî dibe weka darçir e qurûmiş dibe ya daha rehet daha basît vê dikeve. Ayne wisa, ayne wisa. Me ku eva xilas kir îja em qapaxa wê dine ser, em dine ser dara bona bihara wê ku bihar derê dara vê dixezanî. Dora wê caka em çamur dike bona ew neşehotin sibê ku te çaxa bilind dikir ew xwe xwe vê dikeve. Her sibe tu çamur dikî. Her sibe em hem vê dixin vê dixistan sora jî eva çamura wê ji vira hazir e. Dora wê qapaxê em çamur dikin ew çamura binahêle bihara wê derê ew zaten goşt genellikle özelliği wê çi ye biharê pişmiş dibe. Ku bihar nebe zaten nayê pişmişkirinê. Yani çend nayê pişmiş were pişmişkirinê jî hema sertleşmiş dibe hem jî nayê xwarinê. Ji goştê çi çê dikin diya? Eva sê çeşit heyvan em çê dikin. Mesela süt kuzusu. Ondan sonra berx, goştê berxa çê dibe genellikle. Süt kuzusu, Antep kuzusu genel doğuyu tê yani goştê me genellikle. Konya, Balıkesir eti. Yani sê yani her tişt her heyvan jî nabe biryan. Mesela eva kuzuyê me 20-25 kilo zêdetir nayîne. Mesela lezzeta wî hem bona lezzeta wî hem jî bona xwarina wî. Heywana gir hem yağlî dertê hem jî lezzeta wê çê nabe. Li gund ew ça em zar bûn tendûr xilas bû me nigê xwe dixistê zivistanê. E belê ama ew tendûra evan nîne evan te nigê xwe xistî nigê te çî bû. Ez ana nigê xwe têxime rûme wê bişewite. Eva ew kawê özelliği wê atış tuğla. Atış tuğla zanî heyatê yani 24 saeta jî sar nabe çünkü gerçekten pir germ dibe ew. Îro derva gelek sar e lê hema şibak jî vekiriye lê hundirê veka gelek xweş e gelek germ e. E belê çavê cihê tendûr lê ve zivistanê meriv gerer wir be. Wellahî zarokiya ma te biya mezan nigê xwe têxime tu dibê wê bişewite. Ayne wisa ayne wisa ayne wisa. Ana ka em ê çi bikin? Em ê aniha kemikliya xwe derxin ondan sonra em ê darê xwe tênê qapaxê bine ser bona sibê. Em ê çawa derxin? Em ê niha hostayê din ji we yardım normalde em ê vînca wê heye vînca wê çêkire vînca erzeliye normal vîncê ve dertê. Ansasor normal ansasor ve dertxî dertê ora ora hildidî. Yani çok basit ama ku ew ka zamanê vînc erzelî be jî em normal desta ve dertixin. Ê dem derxin. Tamam kerek. Heval ya ez anaka usta çû hundir li pij wî qise nekim. Niza Sêrtê Bitlisê tam nizanim eva büryan ya kî a Bitlisê a Sêrtê li ser viyaka qaçek mezin hene wisa ciwan. Ciwan ji Bitlisê ew dibê a Bitlisê lê hema barkim torpil dike ji bo Bitlisê. Heval di binê vîdeo de şirove bikin. Eva büryan ya kî a Bitlisê an Sêrtê ez bawer dikim ya Xinûsê. Wala usta jî ne li vir e hundir de goşê ez niza destek çêtek nexim devê xwe. Gelek xweş dixuyê. Çê dibe usta? Usta xwe neşewitîn na. Eva teknika ewil ev e. Berê eva aha derke anha jî ya orijinal biye hew. Teknika ilkel he. Oo. Berê eva orijinal aha derdike. Eva oo çiqa xweş dixuyê. Nizanim hevalo Usta say tepsi getir. ronahî çawa ye nizanim çawa dixuyê lê nizanim. Lê hema anaka bi rastî pir xweş dixuyê. Ava qapaxê em ê vê gavê bine ser. Kapak ya. Eva yekser sene. Usta em anaka ez nigê xwe bidim ser ez nakevim dir ne wisa? Ev anaka goştê berxa ye ne wisa? Aynen usta, aynen usta. Bak eva ew ka xweş bijiye baksana xwe kemik da berda. Eva büryan ya kî ye ya Abi esas orijinal icata wê Bitlis. Bitlis. Ama Türkiye genelinde Fatih jî genellikle Siirt usulü çêdibe. Zaten ew ka wê jî tecile wê jî dane Siirtê. Siirtê gotin Bitlisê girtiye. Allah Allah. Na na dane Siirtê. Eva çi dawa em ketine ev çi eva çi ye ya? Hevalên Bitlisê li binê vîdeo de şirove bikin. Eva büryan ya kî ye? Hûn qirarek bidin em jî rûyê we de em jî nikarin qirarek bidin. Heval û tenê büryan tune di vir de hûr û rovî jî heye. Diya min çê dikir eqe jî hez nakim. Diya min her roj çê dikire. Wellahî hinî ew çi ez zaro bûm diya min her roj hûr û rovî hûr û rovî kele çê dikire kele paça çê dikire eqe jî hez nakim. Niha li vir jî dibên büryan jê re. Em anaka li gel ustayê xwe ne. Hûr û rovî ev e. Ava jî hûr rovî me, ava jî me saetek berê daye ser vê gavê dikele. Yavaş yavaş bak hazir e. Mesela zemanê ku hazir bû ça belî dibû bak te dî delîmiş bû. Tiliya xwe lê xist zamet bilkî ewa pişmiş bûye. Heta tiliya xwe lê xist ew çawa qul bû. Anha qul bûye servîsê hazir e yanî tam zemanê wî ye. Ah. Ya wele diya me her roj çê dikir min qe jê hez nedikir zanî. Ya baba ça jê hez nakim. En en yemegê me anha tükenmiş dibe ev e. Lê em pir tê hez kirine. Tabii ev ondan sonra aynı vî jî şırdan çêdibe. Şırdan. E, şırdan mesela em arası şu an ortam ve van nexweşî mexweşî heye diye em çê nakin. Normalde şırdan jî çêdibe. Eva hûr roviye bir de şırdan jî. Şırdan özelliği ew çi eva tê dirûtinê eva jî barsaxê çi jî dibe. Ez zan tê çawa tê çêkirin. Diya min jî çê dikire. Ew farklı eva farklı ye. Eva daha eva ta mesela eva bir de çeşit ve ew kawî he. Mesela eva te avê derxist ya. Mesela müşteri kızarmış dixwaze rûn da kızarmış dikî ayrî çêdibe. Qelînî. Ev qelînî eynî weka goşt. Sûlû jî dixwaze sûlû jî çêdike. Sûsûz yani üç dört çeşît dikarî bidî. Ser bağlê insan e mesela müşteri çi zevka wî dixwaze eva li çi. Eva çi ye? Fahim usta uzat uzat konuşsun. Usta eva çi ye? O perde pilav abi. Tandırıka da bırınç abi. Tandırıka bırınç, goştê mirîşka, çam fıstığı, badem, kuş üzümü. Hepsi koloda mı? Mesela böldür. Eva boş tandırıka boş. Goştê mirîşka ye, çam fıstığı, badem, kuş üzümü, karabiber. Pir xweş dixwî. Te yê eva bernameyê Tirka hene ya ê ku li ser xwarinê çê dikin. Jinikekî heye û tere kîjan bajarê xwarina dixwe dixwe dibe wekî wê wekî wan panda û gelek xurt bûye. Yani pir qelew bûye pir xurt bûye. Ez dibêjim ez jî wekî wî jinikê bibim tirsim. Haylo. Eva tirşik eva mes Wisa eva mesela tirşikê çi ye ya? Li Mêrdînê hema çi çê dikin dibêjin tirşik. Diya min jî çê dike ew jî dibê tirşik. Te anaka viya anî tu ji ve re jî bê tirşik. Navê malzemekî qariştirmiş hev kirine dibêjin tirşik jê re. Li herêma me Serhedê ew jî pir xweş e. Cağ kebabı dibêjin ya. Teqe cağ kebabı xwarê ciwan. Lê hema li Xinûsê çê dikin hevalno uf ji goştê bizina çê dikin ê kara. Xwarinê ji xwe xweş hene ya. Lewsa psikolojiya me xira bû. Ez li kijan alda derbas bim hundirê mutfaxê de û salma mêzenek ez goştê wê de didizim. Spas. Heval emanaka li gel kekê Sebatîn in ji bo me hinekî xwarina amade kire. Em jî bi gelekî birçî ne û eva jî çî köfte bar kirin. Köfte ya desta. Ya bi bi goşt çê dikin, bi desta çê dikin. Kekê Sebatîn, te nekarî qalavra bikî. Dayı can xêr hatine özellikle. Ya me jê re çend heft çeşît yemek hazırlamış ki yê tavsiye me got hela tama wan binihêre çi ça ew biye inşallah yê beğenmiş kin. Hevek jî sar bû. Tamam gelek xweş e. Îja em başla mesela eva özellikle eva paça aydê me ye tu yani vê sistem vê qivamê her yerê bulmuş nabe. Özellikle çi köfta me dîsa wisa îştê köfte. Eva jî bumbar eva haşlanmış eva jî kızartmış olarak tê. Daha çeşîtê me zaf in masa me hevekî da eva jî perde pîlav e. İsterse Hevirê weka kek normal e kek e hindirê wî da jî goşt heye ondan sonra goştê bûtê mirîşkana quş üzümî badem çend fistixî yani özelliga vê pîlavê jî ev e. Eva jî sumaxa me ye. Mesela te zamanê eva paça xar îlacê wê ev e gere hinekî bavêje. Eva ayrana me jî gerçekten sê hev özellikê wê heye. Çim özellikê wê çi heye? Ayrana me hem normal dewê mastê yê gunda ye hem eşkîliga wê heye hem jî zemanê ku te çêkir belî bir süre wê mastê ka dîlemiş dikî ondan sonra hem evê köpük özelliğe wê hem jî zemanê te xar farqa wê pir önemli yani tama wê de jî zaten belî dibe. Ez ana kanê mize kim. Kekê Birayê can tama wê bi mesela yani xarina me özellikle gişkî jî îddia jî dikim yani inşallah İnsanê me Kurd olsun, insanê din olsun farq nake. İnsan giş her zaman ji me re eynî ne. Ser serê me, ser çavê me Güneydoğu sofrası olarak em her zaman wan beklemiştik. Ez sê cara dihatim ra min nan dixwar min te naz nedikire. Wala em hemşerî hevin demekî qan çekmiş kir. Tema goştê wan gelek xweş e. Li Xinûsê jî min vê temê li welat girtibû û carek jî cara yekem li vir digirim. Tema xwarina wan gelek xweş e. Spas kin keke me ana kal tema nan mêze kin. İnşallah. Ciwan tu ney? Ciwan te sêr ke Tê eva programekî jina jina hebû jinikekê diçû li hemû welata digeriya ew ça dest programê kire gelek zayıf bû jinik. Eynî vî konseptê va diçû bajar bajar digeriya xwarinê wan dixwar qala xwarinê wan dikir. Reklamê xwarinê wan dikir. Salek şunda jinik nêzîkê 50 kîlo girte. Ev konsepta jî teze me dest pê kiriye wekî belgesel em ê vîdeo bikişînin. Ez ez tirsim di sê meh şûnde ez jî wekî jinkê xurt bibim. Yemegê bixwe înşallah tê jî wisa bî ama na ya eva yemega wisa te kîlo bike na. Tama mêze bikin. Tama yê mêze bike eva yemegana yanî çi tu dizanî çima ez dibim vana yemegana doğal yemek. Mesela buryen herhangi rûn katkı madde tişkîl nake. Ondan sonra bumbar doğal yanî gi doğal in. Çî köfta me mesela hem etli hem etsiz înan kî çî köfte yanî yê ku vira xariye devamlî vire. Înşallah Ew ê ku Güneydoğu Sofrası yemek nexaribi jî vê programê herçî îzlemiş ke em tavsiye dikin. Hatayê me jî hebin bira bêjin, îcabûna me jî hebe bira bêjin. Spas. Em ê gal temam mîzek. Ser çava ser sere disa ji miletê xwe re selam rêz. Her kes kê Îstanbulê hat ji welat ji Serhedê ji Ewropayê ji ku derê hatin em li Fatê Güneydoğu Sor Kadınlar Pazariyê ne. İnşallah mekanê me jî belî ye. Te ji wan re indirim bikî? İnşallah, inşallah. Kê hat em ê ji wan re indirim bikin. Kî silavê mişteran te hemê jî re indirim bikî. Eyne, eyne, eyne. Ser çavê ser. Ser neşê spas. Em ê nal temam bizekin. Spas. Birayê can, te her tişt me sual kir em ji te sual kir. Eva kitaba çi anlamı heye inşallah te da destê xwe. Manzara kara. Ev kitap eva saleke li benda vî kitabê bûm ez. Ev pirtûka kîjan kurd vî kitabê bixwîne ez bawer dikim ew ê çavê tijî be wî bigirî. Li ser zanî çi hatiye nivîsandin? Eva li ser mafê jina, li ser jinê me kurd di jiyana wan de çi derbas dibe yanî çi diqewime li serê jinê kurd a û wekî pedagojî li ser zara xwedîkirina zara. Mesela hinek pirsgirêkê me kurda hene. Çi ye mesela di vî pirtûkê de min du hate dest min tam nexwendiye. Lê hema dawê de tişek gelek xweş a. Sike dibê Ji bo me Kurda di rê heye. Yan em dikujin yan em tên kuştin. Dibê rêya dudiyê sisiya jî me teze derxistiye em xwe xwe dikujin. Eva li ser hinek da bi giranî li ser jina ye. E wellahî xwendin ferz e. Em alaka nanê xwe bixwin. Hevalo anaka ê ku li herêma Serhedê mezin bûne nizanim li gel we hatine lê hema li herêma herêma me Serhedê ji viya re dibêjin gulik. Bira kî Kurdî zane? Hela hela yekê Kurd ji min re bibînin. Tu Kurdî zanî bira? Ez çok xêr hatin. Nav xêra spas. Navê ve çi ye? Eva keş keş e. Kurmancî kurmancî. E kurmancî keş e dijin. Gel me dibêjin gulik. Nav gulik e eva. Gulik. E gulik. Eva sa naxweşî sa yanî her tiştî zav rind e. Devakî zav rind e. Ji ku yî? Ez ê Axrî Doğubê estê me. Erê, eva yîra me Doğubê estê, Kadınlar Pazarê. Kadınlar Pazarê. Erê. Doğal organik, dem hat gıda. Xûna naka divar, ha eva ji kereng ne? Eva ji keleng e, eva ji keleng e me eva jî em lê ser spî dikin, ortaya dikin pê hêka qizartmiş dikin. Dikelin. Eva wekî din tirşiya wî jî çêdibe. Hevalo, aha hundirê vê de sirî heye. Dibînî ciwan. Tirşiya vê çêdikin, diya min di meh berê ji min re şande hevalek min hate malê nîvan hate. Min got eva tirşiye a kerenga hundirê de sirî heye. Heval got hûn çawa dixwin? Eva sirî çawa devê wer naçe? Eva em viya naxwin. Eva me xwin zike me re. Heval hûn dibê heval dibê hundirê vê de sirî heye. Tu bixwî tê bim pê bimrî. Hela mêzekim ez ê bimirim an na. Heval dibe ewana ka eva siriya tu bixwe tê pê bimrê. Eva. Telikoy he walla pîje dara mera digire. Ez yekî ji viya bidizim. Eva li ku de çêkirin? Mardînê. Li Mêrdînê. Ew guzê hundirê wî çi ye? Goz e. Cewîz û bi tirî tê çêkirin. Tirî. Ew ê fabrîqeya ev yê desta çêkiriye ev her du. Ev desta çêkiriye. Kija em desta çêkiriye? Ana anaka çi wek nêjî memleketê qeyde nasî ciwan? Tê wejî memlekete me eva tê Batmanê tê. Eva jî wê Batman. Eva ji Mardînê tê. Eva ji Mardînê tê. Eva ji Eva siya dax încîrî ye. Eva xûna me ra tezelemiş dike. Eva xûna me ra tezelemiş dike. Vî barsaxa me çalıştirmiş dike. Tamayê xweş e. Gelek xweş e. Tamayê zaf xweş e. Tax incîrî ye. Navê me tax incîrî. Ji vana re dibêjin dendikê fesadiyê. Kî dixwaze? Te te hala dîsa bêje. Wextê jinik lev dibine kom, wa dendika deyne pîşiya xwe û xeber din dibêjine wa dendikê fesadî. Bê fesadî, bê dendik fesadî çi nabe. Heval navça û hûn dixwazin fesadî bikin hevalê jin, werin dendikê xwe bigirin û li wir bi dilê xwe fesadî bikin. Eva vana jî xurmê xurmê Mûşê ne. Yê yê Filestînê ne. Ez zanim lo. Yê Suudî Erebistanî ne. Li gel me. Evê ha yê Suudî Erebistanî ne. Evê ha yê Filestînê ne. Ew yê Filestînê ne. Eva kijan xweş e? Ew daha xweştir e. Eva? Heval lo evan xurma xurmê Xinûsê ne. Ji li Erzurumê Xinûsê. Eva xurmê darê me ne. Özvan. Heval lo anaka Li vir jî penêrê Wanê heye. Silav kekê çawa li baş in? Çok şükür xalo tu baş inşallah. Duruma te çane? Sağ bin spas. Kekê hûn çi kar dikin li vir? Xwedê xala em penîr kar dikin. Na hûn penêr difiroşin? Belê. Kijan penêr her karî nîşanê me dê? Yê otî heye, yê beyaz heye, kîşkî hez ke. Ev yê Diyarbekir ne, Qereçdaxê ne, ev yê Sêrtê ye, Koçer penîrî ye, ev yê otlî ye, tu kîşkî hez dikey. Anaka avanaka ji Wanê têne? Belê. Avan ji Sêrtê tê? Belê. Kijan penêrê koçer e? Koçer yê spî yê koçer e ya. Çima dibêjin penêrê koçer e? Ya xwe ev e însanê bi göçmen hene. Mesela çadirê xwe bi gund bedne û gund e. Ev yê diwan in. Îro ez çûm ku derê min tema wan mêze kir. Afiyet bit. Vallahi ez dî hewtek înan naxwim. Valla afiyet bit. Gorî te penêrê herî xweş kijan e? Yê Vanê ye tabî kî. Kijan? Ew ê serê. Toprak altı peynirî. Çawa yani? Evet. Hûn bi xwe jê dikin jî? Xwedê xalo ew yê heşt mehan, heft mehan mîte bin axê paşê tedixîne bêne Stenbolê. Merkezan da firoşin. Belê. Tama wê pir xweş e. Kîlo wê çi qas difiroşin? Kîlo 50 50 60 50 ha. Belê. Xala ew sabûnê sêrtê ne. Mesela haşa huzurata eve şîrê kerî ye. Çêkin. Şîrê ker. Belê. Eve ham madde ye, kükür sabûn ew hanê jî bitim e. Mesela bitimana çêbûyî heye ya wê ye. Bo eva bi şîrê kera çê dikin? Şîrê kere. Ker zehf in. Rast tu nazat ki nasıl bijî? Valla. Ka ker Bak çi yaz ki evê. Eşek sütü. Ja kerê çawa doşin? Xalın hem memleketi ker gel hen hem doşin ama. Valla bejmet abi. Xala eve bo navçava baş e. Bo yağı navçavê mesela Sivîrcan, Birînan eve hemû çikan cêd borînin. Belê. Ew xwe hûn tinazê xwe bi kera dikin em tişek xirab hebe em dibêjin ker. E lê ma şîrê kerê va jî Şîrê kere kîlo 200 milyona ne. Tabii. Hem baha ye. Memlekete demek ki ker gel hewa dî bûne abi. Bulunmaz hiç kumasçı bûne. Ödî gerek em qîmetê xwe qîmet bidin kera wallahi nî. Neheqî kera nekin. Ey ey. Ewa çi ye? Em wastê vanê ye. Tu ji ku yî? Ez ji vanê me. Derê Wanê? Ez Ertoşî me Giravyanım. Aslen Gul Pinarî me ama merkezê dirûnim. Hevalê nêja em li ser YouTubeê bûn nêzîkê 6 hezarî û pêwîst e em plaketa YouTubeê bikin 100 hezarî ji ber wî piştgiriya we lazim e ji bo me. Ji bo em vîdeo daha baş bikişînin gerek em xurt bibin, mezin bibin û ji bo wî plaket em bisînin ji YouTubeê gerek em bibin 100,000. Gelek hindik me ez li benda piştgirtina we me. Dema em vîdeo parve dikin zingela YouTubeê vebikin û heyecetê we tê biecibînin û me parve bikin ez gelek kêfxweş bim. Her varî. Em bikevin hundir. Silav kekî qewet be. Çawa kekî baş ê? Sağ bi spas. Avan êwe hemû ji welat tê. Belê. Çi ye mesela burada tiştê herî xweş, herî pir tê firotan? Herî xweş a bi hingivên me yê perwariyê û Hundir? hingivê berwariyê belê. Berwarî. Sêrtê perwarî belê. Ji wê derkê hûn bi xwe toz dikin an jî çawa tê? Na ê me bi xwe ye. Êwe bi xwe. Ê me bi xwe ye em aricîne wê dirê birê me varicîne. Hûn anaka kîloya hingiv çi qasî ye? Wala bi 50 heye heta ke 250 220 400 degiştibe. Belê. Qalîta xwe ara gore qalîte degişt. Ha çay qaçax jî heye. Belê. Ew kijan çay e? Bu ça seylan ye qaçax ye. Seylan. Dest we de hemû çay hene. E belê çay me çeşte me hemî. Yani ê mesela anaka ê ku ana vîdeo ser dikin ji kijan aliyê werin Belê. li Sembolê. Belê. Li welatê wan çi hebe dikarin wan tişan bibînin. Belê belê. Aynen. Li Sêrtê, li Batmanê, li Mêrdînê, li Wanê çi çi bixwazî li heye. Baş e. Anaka avan hungiva Belê. hemû ê berwarî ne. Belê hemê berwarî yê me bi xwe ye yê malê ye jî panê hingivînê me yê malê. Yani çima Ferqa we. Sizme heye ev hanê aricî ye lê birê ne ev aricî ye. Ev ev hanê ev mêşvan e. Ev mêşvan? Mêşvanê me ev hanê ye. Ji xwe dişibe mêşa. E tabii. Ew wekî Êka Kurdê me çawan tu bêje. E. Baş in. No, em hemû ne em hemû ne baş in no. Bila bila ne baş be ne başê me jî başê xelqê ne çêtir e. Kekê gotina gelek xweş bû te. Te got çi disa bêje? Min got ne başê me jî ji başê xelqê çêtir in. Vallahi hin rast bêje. Ji xwe evan di rojê ahan da yanî ê me herî xirab jî dîsa ji başê xelkê çêtir e. Spas kin. Em aha li hingiva karim êzekin. Ev hingivê me yê berwar ye. Ev hingivê berwar ye. Dikar tamam êzekin. Dana dana te wê xwe dana. Sikê xwe têk kirî. Kekê aslında îro zikê me birçî bû zanî. Ez nam dime we. Spas dikim. Aha jî camêr in. Perê me tune bû me got em çawa nam bixwin. Me got en iyisi em kamerayê bigirin milet bixapînin bêjin em çekim dikin. Em zikê xwe jî têr bikin. Bes me dikêşe. Tuvalet jî hingivê dixwe. Ev jî ev jî Müslüman hanî jî yağciyê me ye. Ev Müslüman jî yağciyê me Wanê ye. Baxçe Sarayî zalamekî yağcî ye. Aha. Yağcı çawa yani yağcı? Yağê memleket me re tîne. Tereyağê memleket me re. Ha, yani war te gotineke te bin yağcı ya. Bêjim yağcî. Ev ürünê me ê Wanê mesela panîr e, yağ e, keşk e ew ji me re tîne. Ev hecî. Peki ama van hingiva hinek mesela rengê wan ji hev cuda cuda ne. Hinek hene reş in, hinek hene zer in. Rengê wa teviyek e aslında de ew wextê şûşe dikeve ber hev rengê wa tarî dibe. Hemû êk e. Hemû êk e mesela hingivînê me hemû êk e. Ew mesela a ev tarî ye na tarî ye. Wextê te ji ber hev dikeve ber hev ya normal de eynî. Ana ka yê ku vî vîdeoyê temaşe bikin werin te ji wan re erzanî kî bikî? Ya ana gule ez mesela 10 20 milyona em indirim dikin ew jî hingivînê me bi xwe ye diye ku cê başqa dikirin difiroşin mesela nikare wê indirimê bike ew firotina difiroşin nikare wê. Hevalo kî vîdeo ser kir bira werin viraka bira bêjin em mesela vê jiyana niye ew ê ji we re sedî sed indirim bikin. Ew ê badhewa bidin we. Aynen silavê jiyan bêjin ji me re siqintî tune. Ev jî kîloya wê 220 e. 220 e. E. Ferqa viya û viya çi ye? Ew yê qereqwan e. Hingivînê qereqwan yê kuwaran e. Hingivînê me yê zamanî yê berê. Belê. Ê kuwarê berê hebî. Ev hingivînê wan e. Ê tabii pervarê qereqwanê pervar jî meşhûr e. Meşhûr e. Peki, peki ez viya çi pirsim? Eva terên biriyan. Biriyan. Ya Sêrtê yan jî ya Bilîsê ye? Berkêm ya Bilîsya vî me jî wa stand mexse ya Sêrt. Gere gotin Bilîsya stand e? Me jî wa standiye. Pantet me standiye. Pantet me stand e? Ji Bilîsya dizînê welay nî. Bilîsê dibêjî ya me ye we ji me stand. Me standiye vî cem ya Bilîsê ya Sêrtê îdî nizan. Ya ji we kîjan dize? Bilîs yan jî Sêrt? Ê bi Xwedê nizanim. Ez ez sehî niza biryan ya kî ye. Ji birê xwe re bêjim çeka rastî nizanim ya kî ye ama patent Sêrta hilaniye. Spas dikim. Serçavakekê heye daxwaz li ser ekranê me tu peyamek bidî. Rihê we sax be. Gelek ser çavan hatine malî ava gelek spas dikim ser serê min. Serçava. Hevalên hêja em hatin dawiya bernama xwe. Bi rastî ew çawa min vîdeo kişand ez gelek kêfxweş bûm, ez pir kêfxweş bûm. Min zikê xwe têr kir, pir xweş bû. Him sohbet kir, him nan xwar, gelek nan xwar, gelek zikê xwe têr kir. Hevalên hêja, ê herçî me mîkrofona xwe dirêj nekiriye, ê herçî nehatiye ev raka, dikare binê vîdeo de fikr û ramanê xwe bêje, şîrove bike. Gelo mijara me biryan bû? Gelo biryan ya kî ye? A Sêrt e, a Bilîsê ye, an jî a Serhediya ye? A kî ye hûn bêjin? Ji bo piştgirtina me û ji bo vîdeo teze bibin abonê kanala me û zingila youtubê ve bikin an jî haya we ji me çênabe. Heya vîdeoyekî dinê bibînin xêr û xweşî de û vîdeoyê nû jî ê we seyr nekire, temaşe nekire. Yekî de tinin re yek jî vîdeoyekî bêbûn produksiyonê wan jî temaşe bikin. Heya vîdeoyekî dinê bibînin xêr û xweşî de xatirê we bêriya me bikin.